Çi hebû çi tune bû. Wext û zemanekî keçikeke feqîr hebûye. Ku çawa çêbûye striyek ketiye piyê wê. Keçik piştî ku strî dikeve piyê wê radibe diçe ber tenûrê û ji jinikekê re dibêje, Heger tu vî striyî ji piyê min derxînî û bavêjî tenûrê, dê tenûra te vêkeve. Jinik rabû û strî ji piyê keçikê derxist û avête tenûrê. Hingî tenûra wê vêket, nanê xwe li tenûrê xist û dema pijiya du heb nan dan keçikê. Keçikê her du nanê xwe hilanîn kete rê û çû. Di rê de rastî şivanekî hat. Şivan jê re got, Keçê, hege her du nanê xwe bidî min ez ê du berenan bidim te. Keçikê pêşniyara şivên qebûl kir û nanê xwe danê. Şivan jî du beran dan keçikê. Keçikê her du beranê xwe dan pêş xwe bi rê ket û çû. Di rê de rastî dîlanekê hat. Xwediyê dîlanê jê re got, Keçê, heger tu her du beranê xwe bidî min, ez ê bûkekê bidim te. Keçikê ev jî pejirand, her du beranên xwe rabû da bi bûkekê û bi wan re guhart. Rabû keçika me bûka xwe hilda kete rê û çû. Di rê de lexayî zirnevanekî hat. Zirnevan ji keçikê re got, Keçê, eger tu vê bûka xwe bidî min, ez ê tûtikekê bidime te. Keçikê ew jî pejirand û wiha got, Min striyê nigê xwe da bi du nanan, du nan da bi du beranan, du beran bi bûkikê, bûkik bi tûtikikê. Çêroka me çûne diyara rehmet dê û bavê guhdar.